Bo mesela pirsgirêka ku ew ê di derket ji xwe ez xwe wek pirsgirêk jî pir nabînim ama yanî ez nabêjim sebeb çi dibe bera bibe. Yanî bernamic be, bernamicê pêşkêşkirinê be, ne bernamic be tu sebeb, tu sedem li pêşiya tevlêbûna merasîmê şehîda nabikelim û ew çi hicet jî nikare vî helwestê rast bibîne. Yanî hicet çi dibe bera bibe rast nayê dîtin. Ji bo wêna ez nakevim nav tefasîlê dike sebebê wê ev bû ya ev bû. Yanî ez êm nerîna me ev e ku çi sebeb tune ye ku rê li pêşiya tu kesî bigirta ku di wan merasîma de bi cî bûbana, hebûna xwe nîşan bidana. Ez ji bo vê dibêjim, dibêjim di rewşekî wilo de ku teqrîben 29 cenaze ji xwe li ser li erdê bûn, di rewşekî wilo de tu hicet tune ye heta ku heqlî jî bin. Yanî heta ku dikarîbûn piştî wê rexne bikirana, dikarîbûn piştî wê êrîş bikirana. Ema ew merasîm lazim bû silametî derbas bûbaya, lazim bû her kes lê xwedî derketa, lazim bû hîç nebe di wê derê de ewekî yê yekîtiyê bihata nîşandin. Ji bo wêna jî tu hicetê ku tu tev li vî merasîmî nebe min şexsen ez nabînim. Yanî ewqas insan li erdê tu tu hicet tune ye. Îtîfaq bû li ser ku komîtek çêbi ji şeş kesa, sê ji Encûmenî Îçtîmanî Kurdî û sê ji Tevdemê û du gotin hebin, gotineke Encûmenî Îçtîmanî Kurdî û encûmen gotineke Tevdem. Ewan xwest destpêkê gotineke lêvegerê me qebûl nekir, me got lêveger sekinî ye û muetal e. Li ser vê esasê ha êvara wê em cihê daxê ye biraderê me yê Tevdemê dibêjin em ê gotineke rêveberiyê jî bêjin û em ê gotineke lêvegerê jî bêjin û em wan teseruf kiriye, wan teklîf kirine ê ku dixwazin gotinê jî bidin wa û em ê wan paçkekî sor ne bi ala kurdî jî bipêçin û em ê konê ezayê jî ne li cihê karîsatê deynin, cihê ku îtîfaq ser çî bûye, em ê li gundê Dawidiyê deynin û em ê bibin meqbera şuheda. Yanî tiştê wa hemîn û wa em ê bikin werin li pey me werin. Ji vê yekê Encûmen Îçtîmanî Kurdî biryar da ku beşdarî nebe yanî bes wekû şêwezekî sembolî Encûmen Îçtîmanî ya xwecihî ya Hesîça me got wara herin li ser tirba rêzgirtin ji xelkê şuheda re û ehlê wan e û kesûkarê wan re heta wan bispêrin axê û vegerin. Ewan diyar kir ser mîdyayê tevî gotinek dane îdarê, îdara me pê bawer nîne, me tu qenaet û mişkil arîşe ye bi xwe mişkile ye me wan de. Gotinek dane lêvegerê lêvegereke muetel.